Li Midyatê ji bo xwendekarên ku dikevin ezmûna LGS'ê bernameya motîvasyonê hat çêkirin. Di bernameyê de ji bo zarok ji stresa îmtihanê bifilitin çalakiyên cuda hatin derxistin. Govend gerandin, stran gotin û lîstikên cûr bi cûr lîstin. Bi vî awayî ji stresa azmûnê filitîn. Li Midyadê ji bo xwendekarên ku wê têkevin azmûna LGS'ê bernameya motîvasyonê hat lidarxistin. Bername li Dibistana Navîn a Altunkayê hat lidarxistin. Îro di mekteba Altunkaya Ortaokuluyna öğrenciyê me xwendarê me yê ku kevine sınava LGS'ê de îdare mektebê ji ware etkinlikê wilo hazırlamış kirine. Bername ji bo zarok ji stresa azmûnê bifilitin hat kirin. Ewilî li xwendekaran de û li Emecûn hat belavkirin. Îsal jî ji bo LGS 15 mehê înşallah vê meha Hezîranê sinavê çêbê. Berî vê nakê me got da moral û motivasyonê wan li cih bê, kêfa xwe, stresa xwe bavêjin. Mielimê me yî mektebê û îdareyê hemû ekîba fealiyeteke xweş kirin. Piştî xwarinê xwendekaran bi destên hev girtin û govend gerandin. Her wiha stran gotin û lîstikên cuda lîstin. Bona motivasyona me vê etkinlik çêkirin zaf xweş bû. Înşallah min LGS qend çêkin. Ji me re ku moralê me baş bê, ku em herin lîseke xweş bikin, ku em herin mielimê me re û müdüre me re sax be. Midûrê Perwerdeya Neteweyî ya Midyadê Evdirehîm Demir jî beşdarî bernameyê bû. Demir di bernameyê de ji xwendekaran re serkeftin xwest. Ku xweşitî ev xwarin bû hemû tişt bi hev re bû. Em jî hatin em hem bi ware lîstin em bi ware etkinlikê hat dikin bi ware xwarin xwar. Înşallah em hêvî dikin piştî sinavê jî ev rojê way berê jî piştê jî halo bi devkenî bê bi xweşî bê başî bê. Xwendekarên Midyadî ji bernameyê kêfxweş bûn. Ev motivasyoneke xweş me pê li sinaveke me ku em ê kevinê heye motivasyoneke wê çêbê xweş e. Bername bi kêf û şahiyeke mezin xilas bû.